Navê Menîce û sewalî me Şoxirta ye û pîreka Hecî Mihemed Şehîd Hecî Mihemed e. Û her tiştê me ji xwe ji bo Xuda ye. Wê cayê rabûn çûn cara dî Tirkiyê hatin dîsa xwestin. Xwestin maleke xwe dîsa çû. Û hat ku birha wî wergişkê tevê şikandina. Dengê wî çaxê mala Abdurrahman jî nêzîkî mala xestayî nêzîkî wî bû. Wî jî kezebay wî şewitî bazda çûbû pê ve. Lê her du perişan in. Her du ka jî dan û her du jî perişan in û hatine hemû ji ositan li wan xistin û çûn. Ço jî ja qiran ço hate malê ku wê wilo meftele ketî we çi behre te ma çi ka ji bo xudaya lal bixin. Cara dî Tirkiyeyê ku hatin şa mala re beno kaxizayê çê kirin. Ço bû hiştvan jî bû melayê wê derkê sê meha. Ço li wê derkê şehîd kirin got çima tu hatî pê ve. Çima tu hatî bi heçî ve. Xwe vê sela çêwî kaxiza her du pev re çêkirin. Hûn her du jî yek in. Û şa şehîd kirin wê derê re benin. Û piştrê dî dorî ketin. Ji wê de leşkerîne vê derê ku heştvan jî hatine taziyê. Ku hatine taziyê vê dê. Wala xwe bê xwe dibêjin nebêjin gundiya got ku heyra Xwedê îşev ên wê xibir şiyandin kaxiz şiyandin yanî ku kenî emrî ku danîbûn. Got xedem herine xwe çend cara wala xwe xwe da bû elîkî jî. Rehmetê Beşîr ve kêm bû wî jî hat. Hatine pey hevalê got wala ez nayim. Gava ez werim êm kuşin. Xwe teslîmê wan nakim. Got de ka were ew ka te ku teslîmê wan neke ka werim tevî li wir in. Wa jiyanî çê wa dirkahî jî hebû. Çi hundir û wextê ku çi hundir û tarîxa pêşî gotê ku me tê behsa Xwedê kê tu nakê û me tê zetê bê Xweda heye nîna. Wî me ji lopê ne Xwedê behsa kê ka. Şo ew a. Şo min Xweda heye û Xwedayê me ye û tu hetê ku nefesa wî jî bi şorê ji xwezê bê ew a. Çi nîna. Xweda heye û Resûlê wî ji xwe em tev pey wî ne. Me teva ye. Wilo got got me lê wê jî wê me teva ye. Got me çilo lo got re li destê wî li gundî jî hebûn li xerîb jî heştwanî jî hebû tev jî. Wextê ku re li destê wî derandin got çavê alê bûn vê tirba mala Ebdurehman. Got xwînê ji te nayîne. Raşte diwe be ku ji vê bimna vê deka xwarê vê mala xwarê ya mala Elezîz ba. Wilo ji dereca derbas kirin got ya jî gote wa yê xerîb gote heştwan ye. Got mêzin em ev zilam birin ku bikujin Xwedêya yekî nehêlije. Wextê ku wilo gotin wî muxtarê heştwan bakira wî yê mezinê wa yê ku destê wî girtî. Got Kemal Kemal vî serî kepçe çi be te heye. Muxtarê heştwan. Rayşê me te heye. Bisekine. Wextê ku got lê wa vegereha heme êdî wî baz da, da xwe. Û destê wî sist bû. Destê wî sist bû û da xwe. Got ku me dekê hev şita vî bendê rehmetî û her heftê vê soqaqa wî ya. Pênc kilo ji kova ser re berdan. Yek li vêda milê wî da û yek li vêda tiliya wî da. Û birîndar û ba rovî ji nava pêya derket. Wilo şev şeva kete nava gunda miletê dora wî kanî lê ew bûne ew û kanî. Ew pey hatim dê Wilo li wê ba mela me wilo me ew girtibû nobet. Xwe berda pey hatim reşayî xwe ve çûm go me ew kirê çi bû ji te? Go me her ji bam paş keve lê wê li min gereh. Here ço me navî miletî go me kanî min go wilo niza min nedîtiya. Ne li vê dê bû ne vo de bû çi kire jê çi bû jê. Go şa PKK dî lê rovî çû. Û me û kesî jî nedaye ber hev. Di raja ewil pêşî heta belkî du sal jî bûn, salek jî hebû ji xwe me nereştî tiştê wilo xwey de bû. Digo lih çima tu pera nadî û çima tu nabî hevalê me û çi wî digo heyra wilo nabe hevalê me. Ji bo Xwedê û em hev partiya Xweda ne û ji Xweda kestir meztir kes tinî ne û û li serê min jê parçe bikine hale weka keçika jî ez pey dua xwe navegerim. Û pey de min hetê ku. Birîndar kirin û pişt birîndarkirinê ser herot pey de bûn wî jî ew jî dera ew kawa di qarşê wa de bû. Xwe bê lê di qarşê qarşê wa de bû. Xwedê serê ji wa re netewand. Tenê jî me tev şehîd kirin hevalê Xwedê qarşê wa de bû serê ji wa re netewand. Mucadele bi wa re dikir xwe bê nedikir. Wî jî dikir wa jî dikir. Heta ku forset dîtin Xwedê digot ê têra xwe camêra gotiye da yê neyar jî digot ê dosta jî digot ê heyra neça Neçe va da xwe ne ew ne kef ser va riya neçe wî digo wela va na tiştê min ji bo Xuda ye kengê Xuda emir temam kir ji xwe ez ê çim. Wê ço kerboran wê dirê em nizan wela va ne pkk bû kesî dît nebû neyarê me û rehmeyê ser teva jî hebû Xwedê çilo ser me miletê wî hebû ser zarokê wî jî hebû ser me jî hebû û her dua wî jî ji bo Xwedê bû. Zalime jê ne qerahetê şehîd kir. Êdî em nizanin Xwedê heqê me tev de jê zalime re nehêlî. Yê ser sebebê me re û neyarê me re. Wela kesî dî neyarê me tune bû. Wan ji gundê Gêra Cafer li pey doza şehîd rehber Şêrekî di bûye qurban ji bona dewa pêxember Di 28 Gulanê li bajarê Kerboranê Kîn û nefreta xwe riştin xayînên dîn û îmanê. Wexta şehadet xweş deme ji birîna ra melheme Wa xwe da xiste bara te ey xalê Hecî Mihemed. Wexta şehadet xweş deme ji birîna ra melheme Wa xwe da xiste bara te ey xalê Hecî Mihemed. Umrê te ber dîn da borî te pir dî zehmet û zorî Tu carê ya heq berneda heta jê re bûyî gorî Di umrê xwe yê paşî de gihayî karwanê şehîda Wecê te yê nûranî wekî rojê pir ronî da. Wexta şehadet xweş deme ji birîna ra melheme Wa xwe da xiste para te ey xalê Hecî Mihemed. Wexta şehadet xweş deme ji birîna ra melheme Wa xwe da xiste para te ey xalê Hecî Mihemed. Ji gêra Cafer heta niha çarde pîr û ciwan giha Şehîdî ya litfa buha bi destê zalimê şedî Xwîna şehîdên Gulîstan li wan xayînên Kurdistan Kiriye xusran û zivistan xalib kiriye ehlê hemî. Wexta şehadet xweş deme ji birîna ra melheme Wa xwe da xiste para te ey xalê Hecî Mihemed. Wexta şehadet xweş deme ji birîna ra melheme Wa xwe da xiste para te. Zalim dizanin em ne bê xwedî û xwedanin Xwîna xwe li erdê nahêlin ji xayîna re xofanin. Wexta şehadet xweş deme ji birîna re melheme Wa xwe daxiste para te ey xalê Hecî Mihemed. Wexta şehadet xweş deme ji birîna re melheme Wa xwe daxiste para te ey xalê Hecî Mihemed.